Ez bi kurtî dixwazim vegerim çi çêbû û çima em gihîştine vê yanî vê redeyê. Di salên heştêyî de yanî înqîlabeke eskerî li Tirkiyeyê çêbû. Gelek partî û rêxistinên siyasî yên Tirkiyeyê derbas Sûriye bû. Ji wan pkk bû. Ew rêxistinên siyasî yê ku ji ber înqîlabê baz dan gelek ji wan yanî piştî salekê, salnîvekê, şeş heyvan derketine Ewropa. Tenê ê ku îtîfaq bi rejîmê Esed re kirin wê wextê pkk bû. Û rejîmê Sûriyê destek da PKK'ê û jê re yanî cî çêkirin li wir û ew Lubnan wê çaxê di bin kontrolê Sûriyê de bû. Hin ser erdî Sûrî jê re yanî ciyê tedrîbê eskerî çêkirin hin jî li ser erdî Lubnanê. Ji wê çaxê de sorinek nav me de derket yanî di nav me û PKK'ê de. Ino em Kurdê Sûriyê ne, em mafê xwe Şamê dixwazin. Ocalan derket di gelek daxuyaniyê de yek jê kitêbek tê bîra min heft roj bi serok re. Tê de dibêje ino Kurd li Sûriyê tune, tu pirsgirêkê Kurdan li Sûriyê tune ne. Kurd penaber in ji Tirkiyeyê hatin û ez wan vegirim. Yanî ji wê çaxê de jî Esed berî Kurdê Sûriyê bi îtîfaq bi Ocalan re da Tirkiyê. Tu pirsgirêk tune ne. Me wê çaxê tê barê min em digotin em hîn genc bûn, xort bûn. Ino heger yanî berê Kurd bi bermîlê neftê hatine firotin wê vê carê bermîlê avê werin firotin. Ew gotin hîn tê balê min got wê çaxê me ji PKK'ê re ji kadroyê wê re got. Lê mixabin pkk çawa li Kurdê Sûriyê nihêrî ji roja roj de lê nihêrîn wek debokî yanî kengî ku gên ji wan re lazim dibûn dihatin dibirin Kurdê Sûrî e di eniyê şer de li dijî Tirkiyê yanî bi hezaran Kurdê Sûrî jiyanê xwe ji dest dan. Ji roja roj de yanî pkk li dijî me sekinî. Ji roja roj de em Kurdê Sûrî baş nas dikin demeke dirêj ino ti eleqiyê Yanî ti hîç eleqeyê pkk bi kurdewarî bi awakî giştî û bi kurdan tune ne. Yanî tenê kurdan bi kar tînin. Tenê kurd yanî pirsgirêkê kurdî ji xwe re kirine wek me got qemîs esman ji bo ku kurdan balî xwe ve bibin kurda bine enî şer lê ecin yanî yanî hedefê wan dozê wan ti cara ne kurdiyet bû. Kurdiyet ji bo wan Yanî sloganeke ji bo ku xelkê kaş kin û partiyeke çep e yanî fikir û ramanê wê xerîb û yanî ti ti eleqeyê xwe ne bi kurdan hene ne bi bi tarîxê kurdan ne bi çandê kurdan ne bi kulturî kurdan yanî ne bawerî dixwastin heta yanî aîlê ji hev bixin malbatê ji hev bixin yanî hemû tiştê wan ji roja roj de Li dijî Kurdan dihat û wedî yanî piştî ku tecrîbê Kurdistanê Iraqê hate avekirin Abdullah Ocalan û PKK got va xençereke di newqê Ereban û û dewletê herêmê de. PKK tevî ku bi navê Kurda deng dike di dîrokê de û dibê em azadiyê her çar parçeyê Kurdistanê dixwazin. Piştî ku Esed got çar parçe çi Ocalan rabû got sê parçe ne. Ê Sûrî tune ne yanî. Tamam. Lê lê mixabin yanî ji ji rojê ku yanî hatî damezin heta niha li gorî me li dijî Kurdan û Kurdayetî şixulîn. Di ez dirêj nekim. Rejîmê Tirkiye dexit li li rejîmê Beşar Esed kir. Ocalan derxistin. Bera Ocalan dan. Ocalan te dî teyarê de li dinya geriya ti ciya nedî talî Tirkan girt anî niha di Îmralî de. PKK wê çaxê ji dinê xerab kir ku me nizam Tirkî gî xerab bikin Enqerê te dî ji xwe derew tiştek tune bû yanî. Rejîmê Esed çi kir? Ha yanî pek yanî derxist Ocalan lê PKK hîşt. Yanî hinek tade li wan dikirin, carna digirtin, carna filan, carna ew lê tim hiştin ji roke ji roke wisa re hiştin. Wê çaxê tedî ew îtîfaqê Edenê jî hate îmzekirin. Hino 5 kîlometr û rejîmê yanî ji Tirkiyê re teslîm bû, serî daxist. Lê lê ew lîskê rejîmê ez vê gotinê niha çi re dibêjim? Mumkîn e niha jî tiştekî wisa çêbibe. Bawerî bi rejîmê nabe yanî rejîm tim wana. Vedşêrê car dî jî ji bo ku wexteke zemanekî dî de derxê wan bi kar wîne. Tevî ve tiştê ku bûyî, tevî ku bere PKK dan û got me PKK teror e û em PKK qebûl nakin û îtîfaqê Edenê îmze kirin. Di 2011 de wextê şoreşê dest pê kir car dîn ricên vegeriya PKK. Car dîn vegeriya PKK tevî ku va îtîfaqê navberê wan û Tirkiye de çêbûne û filan bûn. Destpêkê yanî Kurdên me di 2011 de li bajarê Kurdan li Kobanê û li Amûdê û li Qamişlo yanî Kurd zilmeke dûr û dirêj dîn ji ricêbê Beşar Esed. Ji hemû tiştî bêpar bûn yanî. Heta yanî 250 hezar însan Yani kimlikê wan yani nasnameyê wan tune bûn. Nasname didane mangan rejîmê û nedidane me. Yani vê şirîtê sînor gîtine te nikan bû ne erdek bikiriya ne bifirota tu Kurdî. Te malê xwe yani gelek Kurdê me niha çi kirin halê Tel Abyad tu wan bibînî erdê xwe bi navê hineke Ereb Hîca heta ku ew dostê xwe bê jî erdê wî nebe ya mala wî nebe yani wefat çêbû dibe mîras. Tu zanî hezar sorin û tiştê qanûnî. Ji pêvî wê gelek projeyên nedadperest bi dijî Kurda anîn. Mesela kemerê erebî wele wele ew ew ihsayê nüfusa çêkirin. Ziman yasax bû. Ti yani ti pênasîn yasax bû. Xwendin tune, tişta mekteba de tune bû, kok yasax bû. Carna ti bi Kurd yani Meselen ez sibê riya zewicî hatime girtin, binçavkirin û ketime bin îşkenceyê digo yê wextê dawet çêbî yekî hatî bi kurdî strandî. Yani ew qas carine carine diçûn meselen ku dawetek çêdibû yani kesekî bi kurdî distrand diçûn zave û î ku distrand digirtin. Yani radikirin dadixistin lê siyasetê wan Li dijî Kurdan siyasetên nijadperestî bûn bi awakî sîstematîk bi kar dihat anîn ji bo Kurdan tune bikin yanî û û gelek projeyên wan hebûn dixwastin Kurdan bikine Ereb lê xuya kir ji xelkê re ino dixwazin xelkî Sûrî gî bikine Esed yanî wî wek bê em dibê mezreak yanî Sûriye nema dewlet Sûriye nema Sûriye bû bînê yanî tu bê meselen Parkeke milkê Hafiz Esed û xwediyê wî ye. Yanî komareke wîrasî ava kirin. Yanî tenha dibê mesela cumhuriyet qey dibê hilbijartin çê bibin yan sîstema na ê vî wextê wefat kir teslîme kurê xwe kir û niha jî yanî va vay bêfehm haşî we yanî dixwaze teslîme lawê xwe kî. Yanî ev rewşê Sûriyê. Kurd derketin wek pêkhatê dîn. Ji ber ku Kurdan di nû zilm, di çêşîd zilm didîn yanî ne yek tenê. Carekê li sedemên ku Sûrelî ne, Sûriye gî dibin yanî siyê sistemeke dîktator û qirêj dabû û careke dî jî ne nû Kurd in. Yanî du zilm ne tenê zilmek li Kurdan ji cudayî pêk hatin, du zilm li me dibûn. Carekî li enam Sûriyelî ne û carekî li enam Kurd in. Fe Kurd di şoreşê de beşdar bûn. Rejîm hesab kirin. Wê çaxê dewletê hane ku aşkere destek dane yanî rejîmê Rûsyê û Îranê bûn mixabin yanî. Mulaheze kirin ku heger Kurd yanî derfet were Kurd jî tev de rabin wê rejîm têk bişî wê biroxê. Rabûn îtîfaqek çêbû di 2000 û talî 2011 pêşê 2012 de îtîfaq di navberê rejîmê û Îranê yanî Îranê ew îtîfaq çêkir û PKK de çêbû. Ino gelê hûne dakevne Sûriyê. Daketinê wê Sûriye di hedefê wê esasî ye. Hûne em e seleh û çek û zexîrê teslîmê we kin û herêmê Kurdan teslîmê we kin. Hûne Kurdan ji şoreşê veqetîn. Bi rehetî, bi zorê, bi qurşîn, bi filan wê veqetîn. Ev yek bû. Ya di diyan jî Ji ber ku Tirkiye destekê dide şoreşê Sûrî, hûnê yanî meselê bi alî Tirkiyê de bû. Û felen mixabin ev her tiştî pêk hatin. Yanî Apociyan yanî komkujî bi heqê Kurdan li Amûdê û li Tel Xezalê û li Efrînê û xelk binçav kirin, kuştin kirin, girtî hene. Yanî zextek û zorek li ser yanî civakê Kurdî kirin di hundir Sûrî de. Got dûrî şoreşê kevin û bi rastî dûrî kevin. Wana ew herêm kontrol kirin. Yanî herêmê Kurdan kontrol kirin. Ev qonaxa yekê bû. Qonaxê di dûa di Kurd de çêbû. Piştî ku ew lîskê hane yanî ne siruşt yani lîsk ne ecêb bûn gorî me ez xelkê Kobanê me DAIŞ hat êrişî Kobanê kir. Yanî çil Kobanê heye, petrol heye, nefit heye, cîkê stratejî ye na. Yanî heta wê jî li ba me yanî yanî şek hene yanî em em yeqîn nakin ino ew ew çawa bajarê dî Kurda Sûrî ku meriv li gora we qiyas e Kobanê tiştekî yê tune ji bo yanî heta wê jî em carna difikirin şek ba me heye ino ew lîskek bi naverê DAIŞ û PKK'ê de. Bi rastî wana gelek kar tev kirin yani ez nabê mesela wextê ku çimento petrol difirotin ew DAIŞ bi hevdu re dişuxulîn yani bi renha ne bi kes nebêje ne wallahî em kurê mentîqê ne em zanin lavar civa li vir e li xirab eşkê çimentoyê wê diçû digihîşte ricêmê Latiqiyê û car dî li vir li Kobanî PKK bû li Mimicê DAIŞ bû çawa çawa te ev çimento dida vî alî reqê DAIŞ hebû diçû li Gîderê bela dibû ew petrol Ji ji Rimêlanê ew ê derdiket bin kontrolê PKK diçû digihîşte Latiqî û Tertûsê. Yani yani cem me delîl hem belê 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 yani cem me rejim û DAIŞ û PKK bi hevdu re gelekî xebitîn bi rastî yani. Qonaxê didiyan wextê ku hêzê koalîsyonê û Amerîka derbasî piştî ku Kobanî derbas bûn têkiliyek pê re çêkirin. Ew têkilî Li gorî me yan ji pêşê de jî me baş nas dikir tîkiliyeke eskerî bû. Yanî ewna bi kirî girtin. Wek niha tu herî meselen îşçiyakî bigirî te vê re kontraktekî çêkî eno dikê ji min re vî karî bikî. Ne têkiliyeke siyasî bû encamê wê jî hîro xuya dikin. Wextê ku niha duh Trump dibêje ino PKK teror e û ji DAIŞ xerabtir e. Yani Trump duh got, Trump ê got heya duh pêr ew destek dikirin û û pere û zexîre xuya dike Amerîka û ev lîst kir yani. Ino em ê bi terorê herbê bi terorê re bikin. Lê mixabin temenê mezin me da. Ya duh li Kobanê me dinerî welew yani şanoyeke ne dorxi bû ku rejîm derbasî Kobanê dibe. Yani ez gelekî xemgîn bûm. Ino we Yanî ev herêm rejîmê teslîme we kir û derket û got selam aleykum em dost ev îro jî rejîm vedigerê lê hejmarê tirban û kuştiyan di Kobanê de ji hejmarê zindiyan bîtir bûne. Ji bo çi we ev tişt kir? Yanî got wextê rast yanî hestê netewî ya hestê însanî got ewa teyfa îna bike yanî here dor Kobanê gî merzel in. Ev xelkî hatî kuştin, ev xelkî bi xûnê wan hatî ticaret kirin, PKK kir. Yanî niha mesela ez çêk ji te re bijim, Kobanê wek nimûne. Kesên bi şoreşê re û kesên ku artêşê Sûriyê azad re ev gişkî xayîn tên hesêb û dibêjin vana Erdoganî ne û mît in û dibên werne kuştin. Heta niha yanî hine kesê PDK'ê wir hene lê PKK çi kir? Biryarê eskerî, biryarê îdarî, biryarê îqtisadî, biryarê ew hemû di destê xwe de ye. Çê nabe. Yanî Kurdek muxalefî wan biaxife ya tiştê wan bijî dibêjin vaya mît e Erdoganî. Erebek li hember wan diaxivê dibê van tiştê tu dikî şaş e. Çê nabe tu wisa bikî. Tu dibê demokrasî û te biryar dixisê dibê vaya DAIŞ e. Di tişte gelekî bike. Gelo pirsgirînek niha heye muhim e. Me ve pirsgira ji Ewropa û ji Amerîka pirs kir. Hûn dibê me Kobanê azad kir. Baş e çima xelkî Kobanê venagerê? Nîvî zêdetir ji xelkî Kobanê ana li Tirkiye û li Kurdistanê Iraqê û çû Ewropa. Xelk venagerê li nav baweriyê xwe bi wê sîstemê tine, baweriyê xwe PKK'ê tine. Zarê wan dibine qadê şer bi kuştin didin û xûnê wan distînin wê xûnê jî yanî ribekê nadine wan sê riba jî dixine berê xwe. Heta vî karî ticaretê bi xûnê xelkê dikin yani. Ev gî tê wateyê. Xwendin ti sîstem tine. Rewşê aborî, rewşê tiştek tine. Xelk venegeriya. Ji xeyn jî hîn gelek ji ber wan penaber bûn bi rastî. Ê ku derket jî nema vedigerin. Li Amûdê li gelek bajarê din. Yanî mixabin hejmarê Kurdan ê ku ji herêmê xwe derketin û bûne penaber ji hejmarê Ereban û û Tirkmenan jî bîtir. Yani ev tiştekî gelekî ecêb e kes pê nizane. Hino tu dibê ez Kurd im û tu herêmê Kurda hukm dikî û Kurdê ji ber te baz dayî ji Ereba jî bîtir. Yanî zextê ku niha zirarê ku ez tiştekî dixwazim bêjim yanî aşkere zerar pêş alemê gişkî. Zirarê ku PKK gihandî Kurdê Sûrî negihandî pêkhatê din e. Erê ji ereban jî zilm kir û gundê wan birin û talan jî kirin û hinek penaber kirin lê zirarê esasî ya tewre mezin li me Kurda bû bi rastî. Yani a îro roj niha meselen li Rastel Eynê ya hin bajarê din em difikirin. Em dibînin meselen ê penaber bî pirî xwe ji me ne, ne ji wan. Ka kê vana careke din çawa vegerin, kê venegerin, çi bi serî wan bê bi rastî yanî sorineke gelekî mezin e. Ji ber ku meselen tilebet xelkê xwe ereb in. Yani hin kêm kurd tê de gelekî kêm. Rastel Eyn Yanî ew jî nîve nîv ew piranî wê ereb in bi rastî ereb û kurmanc. Kurdê Sûrî bi awakî giştî dixwazin ji PKK'ê xelas bin û ji PKK'ê hez nakin ji roja roj de. Lê mixabin vê tiştê vê dawî çêbûn yanî hinekî wana kontrol kirin gelek bû çend sal kontrol kirine ev tesîrekî wê hebû. Ya di diyan dezgehên ragihandinê li cem PKK gelekî qewin in. Yani belkî çel 45 dezgehên wan ragihandinê hatine û tesîrê wê li ser xelkê heye û te û pê re hinek bi tirs û hinek bi peran kirîn. Ev gî ciyeke yani li alî din tecrübeya Efrînê ne serketinê wê hîşt ku Kurd bitirsin. Yanî niha bi rastî ez dizanim xelk aciz e, xelk dixwaze PKK here, xelk dixwaze rejîm neyê herêmê. Lê car dî jî tecrübeya Efrînê li ber çavê wan e. Tecrübeya Efrînê gelek zêdegavî ser mafê mirov bûn, gelek tehde, gelek dizî û me ji roja roj de got yanî ji ji Tirkiye re ji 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 fermandarê Artêşa Azad e. Ev tecrübe Yanî hem simetê me xerab dike, hem simetê Tirkiye xerab dike. Gerek tecrîbeyeke wek nûmaneyeke baş bê ji xelkê re ku em kanibin li cihê din jî. Lê mixabin rewş li Efrînê ne gelekî yanî ne baş bû. Îca xelkî Kobanê jî meselen î Qamiş û Amûdê tirsiyan. Niha wextê ku êriş dibin tirsin ku rewş car dî wek Efrînê bibe. Ev yanî ev ev mesele gelek bandorê xwe bû. Niha jî em dibêjin yanî em bi awakî aşkere fermî yanî bi sewan bi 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 muxalefetê Sûriyê re ya hêzê eskerî ya heta hikûmetê Tirkiyê em dengê xwe dihînin û ez yanî car dîn ev name ye yanî. Em hêvî ne ku ev yanî ew ê kaniyê aştî paqiş bê. Yanî ne ne zirar û negî xelkî sivîl, ne bê va Kurd e întîqam tune bê. Yanî dibêjin no Tirkiye çê bikê Kurdan îbade bikê, Kurda tune bikê. Yanî em zêdetir 300 hezar Kurdî Sûrî niha li vir li Tirkiye ne. Ku wextê kê Tirka îbade bikê wê meşerjekê pê re herê were. Em li vir in hazir in yani nav lepê wan de ne. Yani wextê Tirkiye dikê Kurdan dinê tune bikê 20 milyon Kurd Tirkiye de hene. Wextê ku kê Tirkiye bixwaze Kurdan tune bikê erê pirsgirêkek di navber Kurdan û Tirkan de heye. Em hêvî ne bi awakî aştiyane bi guftûgoyê çareser bê. Wê ew têkiliyê xwe mezin bi herêmê Kurdistanê re tune bin. Têkiliyê aborî û siyasî heta ê ewlewî hene bi rastî. Yani belê belê yani Yani ne wa wate PKK ev yani propaganda ye. Ha hîca ez tiştekî dî dibêjim. Ez dibêm tecrübeya Efrînê ji ber ku yani muhasebe tune bû, zêdegavî hebûn, te'de hebû, dizî hebû. Te'de li ser zirar hate Kurdan. Yani heta bûyerên vî awî jî mixabin çêbûn yani. Ha ha. Vê hîşt ku xelkî Kobanê bitirsê. Ji vê ino car dî mumkîn e ew tecrübe dubare bibe. Wê jî hîşt got yanî ji bi vî awayî yanî em gelekî yanî ez meselen yanî em ez siyasî me ne esker im lê di vê deman gişkî de hîro tenê ez li mal im ez jî çikî dî jî ez derkevim. Ya li Ceylan Pînarê bûm ya li Telebiyê bûm te nas kir. Û deqe deqe em wan têkelî hene. Heta hinek vîdeo mesela Kurdê nava şer de hene ino ev operasyon yanî ne li dijî Kurda ye bi aşkere dibêjin em tenê li dijî terorê PKK'ê ne yanî em birê hev in em naxwazin zêdegavî çêbê hedeger hadiseke dizî yek di du li Telebê de çêbûn tevî ku Ereb bûn ne Kurd bûn me gelekî yanî Êrişî vê va kiryaran gerek dubare nebin, gerek hedek jê re were danîn. Û artêşê Sûriyê Azad û hikûmetê wan ê demkî jî hinek daxuyanî fermî derxistin û komîtek çêkirin ji bo ku kes tehdê bike wan muhasebeyê wan bikin. Yanî gav ne ne têne avîtene lê ew gavana yanî hingê me ji em ji kurmanc dibê em şîr tirsiya me pife dew kir yanî tecrîbeya Efrînê hîşt ku em pir miqayît bin. Em em dixwazin ev gotin yanî ev gotinê ku têne gotin bimne kiriya li ser erdê. Ha ha. Û bi awakî giştî yanî ew derbasbûnê wir gorî ku ê kesê ku biryar standî yanî sewan hikûmetê Tirkiyê ya dibêjin em çûne em xelkê ji terorê xilas kirin. Em ji bo kerametê wan û mafê wan û rûmetê çûne. Ne dibêjin mesela em çûne ku ku hinek ji artêşê azad ya OSO herin dizê bikin ya ya teadê li xelkê bikin. Ji vî warî de yanî em mesela lê PKK Tu zanî propagandaya wan yanî duh ji rejîmê re çepika lê dixine aşkere ye. Bê fedî, bê bê ew no werqas xwîn hate rijandin, wexta edem el vî miletî kir. Yanî li milet nêrin pez e. Yanî û em li vê derê rêxistineke yanî wek dernegeke fermî. Hikûmet yanî yanî gelek gelek caran erê bes nesekinî. Yanî te dî rewş li Efrînê çawa orte bû. Gelek penaber ji derverê din hatin, yanî ji Şamê hatin û ji Xûta hatin û û rewş tevlihev bû. Û yanî tiştê ku tiştê ku me dixwast û Tirkan hikûmet ne erê gelek tiştê ku me dixwast bi rastî û û hikûmetê Tirkiyê gule me nekir û em dibînin şaş e yanî. Me got gerek ev hêzên eskerî ji bajar û gunda derkevin. Yani li dorê wê bin. Nekevine îçê bajêr. Belê. Yani yani niha meselen çi bajar bê, Paris bê jî, Washington bê jî, Enqera jî. Te hêzê eskerî berde nav heqa wê bajar xerabe bibê. Ha ha. Yani me me tim digot vî tiştî lê mixabin wan gule me nekir. Hîn hesabatê wan hebûn û no PKK heye û nêzik e û li cî û mumkîn e ew bike. Û wan hêzan jî divê yanî roleke wan jî hebû. Ewna naxwazin ji yanî ê diz naxwaze ji ber cî dizê derkeve. Te nas kir bê çawa. Lê niha car dîn yanî car dîn ew muhawelê me hîn nesekîn ne. Em dibêjin niha li vir şerek dest pê kir. Niha niha derfet hêj milet re dengê xwe bike, bêje, gazinca bike, bisekine, hineke wek me derbas bin, herin piştgirî bikin. Di wextê PKK'ê de tune. PKK yek biryar e, yanî PKK çi ye hêzeke eskeriyê, teror e, tew îşî xwe bi siyasetê tune. Ha Qendîlê de çi tê? Divê em kê wisa bikin, divê temam. Di Efrînê de PKK tenê hebû. Kesek qebûl nedikirin. Kurdê dîn tu çi bî, tu xayîn î, tu ne Kurd î, tu filan î. Ya niha derfetek ji xelkê Efrînê re çêbû car dî bixebitin, car dî yanî rewşê xwe roj bi roj baştir bikin. Di wextê PKK'ê de tu tim di bi xeterê de yî, tu tim di bin tehdîdê de yî. Tecribake demkî ye. Çêbî ji xûnê te û ji êmegî te û ji tevî te, tu nizanî kîjan rêkê bi serî te de hilweşî. Yani bînî xaniyekî te çêkirî ava kirî ne di rast û dirist e. Tecribê PKK. Ha tu nizanî kijan rêkê bi ser serî te de hilweşê. Yani ha hilweşê tu duribî zirar nakî. Ya min van mentiqana kontrol kirin dibe şer. Wê rojê min li ser televîzyonê TRT Kurdî got. Min got xeyo heger zerrak hestê netewî bi wan re hebe ya însanî ya qewmiyet tu zanî va artêşê Tirkiye artêşeke mezin e. Hêza di diya di NATO de. Tu nikanî hember wê şer bikî di cepheyeke û berê Efrîn tecribe bû. Vekişên xeyo. Xeyo teslîme redîf mekin, teslîme kombendê Kurdan mekin, teslîme ene kesê kin. Teslîme xelkî tilebiye teslîme xelkî wê kin, eşîrê wan, xwediyê wan, hêzên wan siyasî. Ji bo çi tu dihêlî ku em herne şerekî? Ji bo çi tu dihêlî ku car dî malê me xera bibin û xelk were kuştin û xelk penaber bibe? Ev şer e. Em naxwazin şer çêbin. Bes dixwazim yanî tiştekî bêjim. Berpirsê vî şerî, berpirsê va operasyonê yê ku gihîşte vê qonaxê PKK ye. Ha erê wê zirar jê derkeve, em zanin wê wê xelk penaber jî bibe, wê hin sivîl jî tade lê werin ev wa şer e yanî mixabin em nerazî ne lê lê ê ku hîştin tu zanî ana tilebe çû û gundê wê gundewarê wê teqrîben çûn. Kes nema xwedî xwe vedigerin. Rast el eyn hîro siba biqedê. Yani tu nikanî şer bikî. Tu ji bo çi zarê xelkê didî kuştinê? Tu ji bo çi? Ji bo çi? Ya na pirsa dî pirsa dî. Tu ji bo çi ji Kurdistanê Tirkiyê hatî te ez kirime hêsîre te dibê di bin kontrolê min de bimeş. Em Sûrî ne babo pirsgirêkê me em Kurd in a tamam em berê hev in lê em Sûrî ne. Pirsgirêkê me esasî yê çareser bibe Şamê. Pirsgirêkê me birê me Ereb û Tirkman û Aşûrî yê wir ê. Ti eleqê min ji Kurd ji Tirkiye tune. Ez naxwazim Tirkiye bibe dijmin. Ez naxwazim dijmanxê Tirkiye bikim. Ne li menfaeta Kurdayê jî. Çi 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 berjewendiyê me tê de hene tu werî tu ji Kurdê Tirkî tu werî min bi zorê kontrol bikî Kurdekî Îranê jî te bi xwe re anî ji bo ku ez şerî Tirkiye bikim. Va ehmaqtî bû dînbûne yanî. Em Kurd in pirsgirêkek me heye em naxwazin car dî zilm û zorê ser xwe qebûl nakin. Em naxwazin hemwelatî derecê di duya min li Sûriyê derfetek hat vê şoreşê derfeteke mezin ji me re vekir ku em bê em Kurd in em hene. Vana hatin car dî pêle serî me kirin û pêle laşî me kirin û pêle xwînê me kirin got em na wellahî Tirkiye dijminê Kurdan e. Babo ê ku tedel min dikirin, ê ku ez binçav dikirim, ê ku ez dikuştim, ê ku milyonek xelkê Sûriyê birê min şehîd kirin. Rejîmê Esed bû. Ê ku kîmyasar bi kar anî li dijî xelkê Sûrî rejîmê Esed bû. Ne ne Tirkiye bû yani. Em hatin li vê derê Tirkiye wek penaber însanî qîmetê me jî zanibûn û teqdîrê me jî kirin. Wextê Kobanê bi DAIŞ êriş kir. Xelkê Kobanê gişkî Tev bi tund derbasî Tirkiye bû, ne derbasî dereke dî bû. Û îstîqbal xweşik ya bi çavê xwe min dî birîndarê YPK'ê jî di di 500 û ewê de dihatine dermankirin. Ez ez li vir bûm, hey sal ne li vir im. Ez çûm yekî oso, yekî nizam çi, yekî filan di eynî odakê de ne. Li li vir li xestexaneyê Tirkiye. Min bi çavê xwe dî ev kesî ji min re negot. Belê belê yanî min ev tişt bi we re yanî bi aliyê însanî de gelek e. Ana ji alî siyasî de mumkün e. Mumkün e hinek tişt em Tirkan ne nakin ji ber ku dewleteke tiştê esasî cem wan berjewendî xwe ne. Yanî ne ji ne ji bo me ekîd yanî niha wextê were nakokiyek çê bibe wek dewlet wê berjewendî xwe biparêze ne berjewendiyê min biparêze. Lê Ji roja roj de Tirkiye di vê şoreşê de li kêlekê me sekinî û destek da me. Ji alî însanî de jî ti qusûr nêştene yanî. Te nas kir bê çawa. Ji bo çi ez dijmanxiyê bikim? Ji bo ez ez Kurd im, Sûrî me, ez dewa mafê xwe dikim, ricê me Esed berpirs. Ez naxwazim dijmanxiyê ne bi Tirkiyê re bikim, ne bi Iraqê re û ne bi Urdunê re û ne bi Libnanê re. Yanî ez wextê ku li Axçeqelê rokêt hatin, Ez li wir bûm. Yanî ez û hinek hevalê xwe. Li lokantakê navê xwe Zekî Baba li ber emniyetê. Yanî me bi çavê xwe dî rokêt ji wî alî dihatin. Yanî ez yek ji pênce metroyê li ber me kete yanî em gî rabûn li erdê ketin. Di di rokêt piştî hev li wir hatin. Yanî heta gavê dî niktak çêbû. Me nan xwaribû, me perê xwedî lokanta nedaya. Lê geriyam kes tune, em di dê Sûrelî tenê man. Yekî ji min re got, goya ji vir herin goya na carê dî tiştek li we kevê jî. Me got xey em Sûrelî ho bûne şer re yanî em ji ber van narin, min baz nadin yanî. Te nas kir bê çawa. Û wê çaxê hevalê me Ebdulezîz Temo li ser sînor bû. Xeber Tirk derket heta yanî ew ê qurşîn berre wî dan yanî. Û dibêje vîdeo derket belkî we dî dibe qorqma ku metirsin yanî ê dingî xwe davêne erdê ew disekinî dibînê. Yanî me bi çavê xwe dî ku çawa rokêtan davêne sivîlan. Gelo min zeîn terê mesen wa gundê ber Sirûcê ber wir. Ji wir davê jî xelk bi çavê xwe dibînê. Tu sivîla dikujî. Ewna bi awakî eşwaî davêjin yanî duhenî gişte Qiziltepe. Û û yanî kuştinê sivîlan cem wan ne tiştekî ye. Yanî ev ev di çand û kulturê wan de tune. Ew tim dixwazin propaganda çêkin. Nova ji vî alî de hatiye ya ji vî alî de hatiye na ev ne rast e. Ji wî alî de tê û xelk gî zanê û dinya gî zanê. Li Axceqelê li otelekê xistin yanî ew tê de bûn. Çapemenî tê de. Hay li Axceqelê jî. Li Axceqelê jî. Li Axceqelê jî. Yani cemaetê çi. Gelo tu yani ji bo çi yani xwe min ji te re dibêm. Ev propagandê ku apocî çêdikin tenê dixwazin Kurda bixapînin. Yani ew na baş zanin ino xelkî dibînê, xelkî ew dikê, hikûmet û dewlet ino va ji wir derket û tu davê sivîlan e. Hema wanî te hema davê ji ne bajêrin. Yani ku da here jî tu sorinca wan tune. Bes vê vê propagandê xwe ji Kurda re. Ino Kurdno yanî ji bo ku Kurdan haqilî wan bilîzin. Yanî ew ya ekîd nikanin bi Fransa re bî ya Amerîka re bêjin ev rokê Tirkî davêje xelkî xwe. Ji ber ku zanin ewna zanin yanî ji wan hatî. Ha ji vî miletî re dibêjin ji bo ku milet bixapînin. Ino va Tirkî davêje sivîlê xwe dikuje ya filan. Yanî Tirkî bikuje wê hejmarê kuştinê sivîla li wir zêde bike. Hejmarê kuştî sivîl li wî alî jî kêm in bi rastî yanî. Bes vana yanî binê çi ne? Yanî tîmeke bi kirî dişuxile, bi kirî. Yanî bi em dibên binê yanî ew yanî seleheke bi kirî tê ew kirin. Tu jî bêjî, wî din jî bêjî, wî din jî bêjî, wî din jî bêjî ji wan re dişuxilin. Pera pê de temam. Û Kurd jî pir in. Kurd were yanî wî dibê didê kuştinê. Lê yanî yanî ê bêhiş jî zanin. Ê bêhiş jî zanin. Ino ev yanî sîraekî navnetewî, iqlîmî di Sûriyê de heye. Yanî Îsraîl li wir heye û Tirkiye heye û Amerîka heye û Rûsya heye û Îran heye û Fransa heye û Urdun heye û Siûdî Erebistan vana gî yanî î ku leşkerê xwe tê de hene ê jî siyasî di vê herêmê de ne. Gelo PKK bû çi? Amerîka jî nikanê va nakokiyan gî bi hev re kom kî. Amerîka dewleta herî mezin e û artêşa herî mezin e. Ti PKK bûyî çi ti heta van nakokiyan giya kom kî. Yanî PKK bi rejîmê re, bi Îranê re, bi Rûsya re, bi Amerîka re, bi Fransa re, bi Siûdî Erebistan re bi van giya re têkiliyan dike. Teyib siba vana yanî yanî nav filên û filên xerab bû. Kî ti nav niga de herî kî pê ha ji wan re milet ne muhim e. Ji wan re Perê xwe birin, ez bawer dikim nav vanê PKK yanî piranî xwe ne ji xelkê Sûrî ne. Wana çuwala dolar birin wê derkevin dervayê û ne'lel Kurdê Sûrî gî werê ji wan re ne girîng e. Benê wana wana gel wana bi vê dosyê gelek lîst kirin. Berê serî de ez xwe nişekî bêjim ê ku ev kes pirî wan binçav kirî ê DAIŞ'ê heqîqî yanî Amerîka û hêzê koalîsyonê bûn ne PKK bûn. Ê di diyan. Geleka ji wan, geleka ji wan DAIŞ firotin. Wextê ku nireqa û ew kontrol nekirin, deh hezaran, sed hezara dolar distandin berpirsê PKK û ê li wir û DAIŞ bi rivandin didan. Ev jî kirin. Niha jî Wana ji hepsê gul cem wan DAIŞ berada. Ji bo wilo jî te dî Trump çi got? Trump ji wan re gotibû no DAIŞ bermedin. Yani me girtine, êmeg êmê me pere dane wê. Wana rabûn beradan. Rabû DAIŞ, Trump ev gotin kir, ino vana ji DAIŞ xerabtir in. Ji xencî wê jî te dî min ha di xîlalê yani di çarçeweyê gotinê de min ji te re got çawa têkiliyê aborî nav wan de hebû. Bi hev re dişuxilîn. Yanî sewan wextê petrolê neftê dibin difirotin ya çîmentoyê şirket Lafarge ew şirketeke Frensî bû li vir li Kobanê. Bi hev re gelek şixul kirine wan û rejîmê û DAIŞ. Berdanê yan yanî 12000 hejmar ne bêlî bes piranî wan DAIŞ in rastî. Ev hêzê koalîsyonê kontrol kirin. Û gelek ji wan yabancî ne belkî 4000 di nav wan de yani ne Sûrî ne ji derva ne yani wana va bi vê kaxatê jî lîstin PKK vana berdan ji bo ku rewş aloz bibe. Yani çi kar bê vana dikin yani. Bo wan ne girîng e. Yani ê me metirsînê me wextê ku ji Heyn Îsa beradan Yani min belkî wê wê şevê heya sibeda ziranak me sed telefon û gelek do. No me got careke dî bîna Kobanê wextê 25 mehê xelk derbas kirin û şer jê kir. E me got car dî em tir metirsîna me ino wan berdin herin gundan bigerin û xelkê şer jê kin komkujiyeke mezin wek tê carê berê li Kobanê çêbû. E e yanî cem wan ez te re dibêjim cem wan çi tişt bibe yani ne ferq e yani ne pir ne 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 a wan propaganda çêkin filan. Carê dibê em em hêzê demokrasî ne, em kurdiyet cemetin e. Vedigerin carê ku tengayî çêdibe, dibê em kurd in. Qesed ne kurd in rastî. Qesed PKK îdarê wê dikir lê pirî xwe gî ereb bûn jî. Wa çû ji ereba re got ku em kê federalî çêkin, federaliyeke coğrafîk nizam çi. Ji alemê re dibê çi? Dibê ereb no keza metirsin, ev ya we ye. Hûn di tiltin em tiltek dernakevin. Yani vana li ser benan gişkî yani dilîzin. Û dawiyê dawiyê ê ku em baş tê digihîn yanî. Yanî ti doza kurdiyetê û mafê kurdan û cem wan ne girîng e. Tenê wana kurd bi kar anîn mixabin û tehde û zirarê ku bû gelekî mezin e. Îro ev kaxet, kaxetê rejîmê tînin ew şanoyê ku duh li Kobanê çêkirin merî fedî dike, ar dike yanî. Li vir îşê di ber didin, li derê han vegeriyane yanî heşt mehan e ew du sal ne em vegeriyane Himêzê Esed e. Li vir Trump duh ji wan re xeber gotin yanî rastî sixêf kirin. No vana ne tiştek in, no vana şeytan in, no vana teror in, no vana ji DAIŞ xerabtir in. Ez hêvî dikim ino yanî em ji van xelas bin. Ne, ne ji van tenê ji rejîmê jî yanî eger heger ji rejîmê xelas nebin ev pirsgirêk cem Sûrî xelas nabe. Rejîmê Esed berpirsê esasî vê. Ji ber got na tu vedigerî gencekî te hebe dibine şer kuştin didin. Rewşê bi giştî ne ne rewşê ku jiyanê ye. Siyasî jî devî te tê girtin. Tu gotinekî bikî wê zimanê te qut kine. Yanî pêşiya ez hîn vîn me bîr yanî vana got ne derbasa Sûriyê bûn wextê Ocalan wan hatin. Me got xeyo baş e. Kurdê Iraqê jî hene, Kurdê Îranê jî hene. Her kes welatê xwe dişuxile. Çi eleqeyê we ji Kurdê Sûriyê heye? Yani hûn destê xwe dikin yekê dibin dibin. Ku yekî gotine kirin wê çaxê guhê xelkê jê kirin û pozê xelkê û filan. Yani bîranî me ji bîrê me neçî yani karê teror wê çaxê kuştin ji xencî kuştinê ji poz û guhê xelkê û zimanê xelkê jê kirin. Yani herî zirara meztir Kurd. Mixabin îro zirareke gelekî mezin e yani. Yani siba niha înşallah belkî hev herêm jî azad bin. Hûn ê herin Binê hejmarê tirban ji zindiya bîtir bûye. Ji bo çi xeyû ji bo çi te te digot em ji ber cîhanê ve şer dikin. Ji bo çi tu şer dikî? Bi zarê min çi ra? Bi miletî min çi ra? Kê ji te xwest? Min ji te nexwest. Bira xelkî Dêrezorê ber xwe, bira xelkî min mijê dîfa bikî. Ya te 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 pera kirîne talî jî xelk dibê min tu bi kirî girtî û min perê te jî dane te tu babo tu çi dixwazî. Şu Amerîka wisa dibêje. Kurd yanî Kurdê Tirkiye û Kurdê Sûriyê bi awakî giştî nexapin bi propagandayê pkk. Û ez hêvî dikim Kurdê me Sûrî yanî dev ji cî xwe bernedin. Yanî ta niha ku va şera jî yanî ku mueqetin jî çûn lê dibê vegerin. Yanî ku merî ser erdî xwe yanî ji malbatê xwe dûr keve Ti ti yanî hebûnê me re jî namîne. Ji xencê ino qîmetê meran û tiştê meran namîne. Hebûn jî tune. Hebûnê me ino em li dijî yanî siyasetê PKK û rejîmê û hebûnê me ino em di di herêmê xwe de û di malê xwe de û di erdê xwe ser axê xwe bimînin. Ew ya herî girîng e. Û Rewşê Sûriyê gişkî ne rewşeke rast û dirust e, rewşeke aloz e bi rastî. Û em jî beşek ji vê ne yanî em naxwazin ev şer û ev ceng û ev tiştê ku dibin çêbin lê mixabin car dî wek min got yanî ta ku PKK li cem me hebe, ta ku hêzê wê eskerî hebin wê em e tim e di xeterê û tehlîkê de bin.